من المكرمين وما أنزل وما كنا منزلين إن من القرون أنهم إليهم حاجة لها مما تنبت الأرض ومن دون القليل لا الشمس ينبغي لها. الله قال الذين كفروا قال الذين Xwîna ku herikî vala û beyhûde neçû. Bi xwîna. Değerli kardeşlerim, değerli misafirler, yine 1 Mart ayı وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. Cahil nizanin kinevin Ey gül ilkin dara Kur'an Temizgina fikinevin Beni seninle ebedi ebedi Seninle uyanırım sen Evan birayê me yê ku îro em li ser qebra wan in, li ser qebristanê wan in, hatin şehîdkirin ji teref wan însanê xwedênenas ve sirf ji ber ku Müslüman bûn, ji ber ku gotibûn Rabbê me Allah Celle Celaluhu ye û li gor emr û nehyê Xweda Azze ve Celle xwestibûn heyatkî di heyata xwe de jî bicî bikin û li vî welatî li gor xwestina Xweda û Resûlê Xweda milletê vî welatî heyatkî bimeşînin, ji ber ku wê daw û dozê xwestibûn bimeşînin ji teref wan însanê xwedênenas ve hatibûn şehîdkirin. Vana her yek ji me re gerek bibin nimûne û mîsal. Xweda Azze ve Celle di ayetî kerîmekî de dibêje, Minel mu'minîne ricalun sadaqu ma ahadullaha aleyh feminhum men qada nahbehu ve minhum men yentezir ve ma beddelu tebdîla. Ji mu'mina hinek mêrxas hene li ser wê soza ku dane Rabbê xwe sadiq mane û di vê oxirê de ruhê xwe teslîmî Rabbê xwe kirinin. Ji wan jî hinek jê li ser wê soza xwe sekinîne li benda roja xwe ne terka wê daw û doza xwe bernekir, bernedane. Terka wê daw û dozê nekirine. Ji bo vê daw û dozê li ser rûyê erdê bela bibe xebat û xizmetê dikin heta ku roja wan were ew jî wek wan birayê xwe yê ku beriya wan şehîd bûnin ji bo di vê oxirê de şehîd bibin li benda roja xwe nin. Îro tiştê ku li me dikeve em daw û doza van şehîda nas bikin. Em zanibin ku van şehîda ji bo çi şehîd bûnin. Çima însanê xwedênenas wan ji xwe re kirin hedef û xwîna wan a pak û paqij rijandin. Îro li ser rûyê erdê elbette ne ew ev kes in ê ku şehîd bûnin. Wextê ku vê meyê tê behsa şehîdêk Helebçeyê jî tê kirin. Di tarîxê de Xweda Azze ve Celle fedl û kerema ku li ser vê ummetê barandî ji vê ummetê şehîd qut nekirine. Lewra şehîd bi wê xwîna xwe ya mibarek dara Îslamê adeta av didin. Ji bo daw û doza Xweda Azze ve Celle li ser rûyê erdê bela bibe. Qey ne we rê ye. Em vegerin salê ku van şehîda di wan sala de şehîd bûne. Quweta me çi bû? Em çiqas bi quwet bûn? Me çiqas karîbû daw û doza Xweda Azze ve Celle li ser rûyê erdê bimeşandaya? Li bê van şehîda Xweda Azze ve Celle çawa deriya li me vekir? Çawa Xweda Azze ve Celle daw û doza xwe li ser xwîna van şehîda belkî li vî welatî bela kir, heta çû vî welatî derbas kir çû Anadolê, Anadol derbas kir çû Ewropayê, heta îro vê dawê, vê cemaetê Xweda Azze ve Celle fedl û kerema xwe li wan kir, bûye hêviya ehlê Xezzeyê, Xezze. Îro tiştê ku li me dikeve ewan însanê di vê daw û dozê de ruhê xwe teslîmî Rebbê xwe kirine, em xwedîtiyê li wê dawê bikin. Û em wan însanê ku li ser rûyê erdê mezlûm in, ji ber ku gotine Rebbê me Allah e, li çar awêrî dinyayê, li Turkistanê, li Filistînê, li Bangladeşê, li Sûriyê û li çarawêrî alemê ew însanê ku mezlûm û musted'ef in, wek çawa di noda de em mezlûm û musted'ef bûn, Em zeîf bûn, em zeîf hatibûn hiştin ji teref însanê xwedênenas, ji teref dewleta taxut, ji teref örgüta murted bi ser me de dihatin. Ê ku dixistin hepsa, ê ku qetil dikirin şehîd dikirin. Em wan roja gere ji bîr nekin. Wextê ku me xwedîtî li vê daw û doza wan kir wê çaxê em ê karibin bêjin. Em xwediyê vê dawê nin. Wextê ku em di soza xwe de sekinîn, ji soza xwe venegeriyan heta ku roja me were. Me xwedîtî li vê daw û dozê kir, wê çaxê em ê karibin li roja qiyametê li rûyê van şehîda binerin, em ê bên erê wela em jî xwediyê vê dawê ne, em jî ferdkî vê dawê ne, em jî ji bo vê dawê me xebat û xizmet kir. Li welata, li gunda, li bajara, li qeza em geriyan, me daw û doza Xweda Azze we Celle ji însana re got. Îro elhemdulîllah li ser xwîna van şehîda li gund û bajara û qeza deriyê ku em lê nexin namîne. Em derin ji wan însana re çi dibêjin? Em derin li gunda sohbeta wextê ku em dikin, gelo ji gotina Xweda û Resûlê Xweda pêvtir tişkî ku em ji wan re dibên heye? Lewra dawa van şehîda dawa Xweda bû. Dawa Pêxemberê Xweda bû. Çawa Pêxemberê Xweda vê dawê roja ku hilgirt, emanetê ku Xweda Azze we Celle li ser pişta wî û ummeta Îslamê kiribû hilgirt, Ji teref muşrîka ve tade û eziyet li wan hat kirin, vê cemaetê jî vê hereketê jî roja ku dest avêt doza Xweda Azze we Celle, bi dawa Xweda Azze we Celle dînê Xweda Azze we Celle xwest li vî welatî bela ki li ser rûyê erdê hakim bike, Ji teref însanê xwedênenas, ji teref örgütê murted hicûm lê hat kirin, xwîna wan hat rijandin. Belkî zeman zeman eyn wek li Mekkê ji teref vê örgüta murted de boykot li ser wan dihat kirin, ciyê wek Cizîrê û Niseybînê nedihiştin xwarin têkevin nav malê mislimana. Ji ber vê hawî tiştê ku li me dikeve, Em dav û doza van şehîda ji bîr nekin. Em di heyata xwe de bi cî bikin. Çawa em heyata sehabî û pêxember aleyhîsselatu wesselam ji zarokê xwe re dibêjin, em heyata van şehîda jî ji wan re bêjin ku vê dawê çiqas ji bo vê vî dînî xebat û xizmet kiriye, di ser vê xebat û xizmeta xwe re jî çiqas şehîd dane, çiqas Zindan tije kirine, em gerek van roja daîma bi bîra xwe bînin û gedê xwe bi wê terbiye bikin. Hayja elbette wextê ku em behsa şehîda bikin em behsa Gazzeyê nekin em ê neheqiyê li wan bikin. Lewra di nabêna pênc şeş meha de zêdeyî 30 hezarî ê ku reqemê ku hatine tespîtkirin. Xêncî wan kesê ku di bin enkaza de ne ku alet tune ne wan ji bin wan enkaza derxin, eger em behsa wan nekin se em ê neheqîkî mezin li wan bikin. Eger ê me hezar, 2000, 3000 şehîdê me li vî welatî çêbûbin se ê wan di nabêna pênc şeş meha de bi sedhezara belkî misliman îro li wê dirê şehîd dibin. Gere em wan jî ji bîr nekin. Meha Remezanê li pêşiya me yî gere em bi şev rabin ji bo ummeta Îslamê destê xwe vekin dua bikin. Eger tiştê ku ji destê me tê maddî îmkanê me em karin xwe bigihînin wan se ku elhemdulîllah îro vê dawê destê xwe digihînin wan jî bi qederê quweta xwe kari xwe bigihînin wan jî Gere em jî destê xwe têxin bin vî barî ji bo ku em wan mislimana ji wî halî xelas bikin. Li wê dirê qehremanînê pir mezin tê kirin. Belkî li vî welatî em behsa çend heb qehremaniya bikin ku elhemdulîllah vêya izzet û şerefa me ye, em pê serbilind in, di tarîxa me de van şehîda ji me re bûne izzet û şeref. Îro ezîzê me li Gazeyê jî wê qehremaniyê dixin ortê. Bi wan quwet û. Û sîlehê zeîf, kêm, Mislimanê ku li wê derê îro micadelekî dikin, cîhadê dikin, ku wê cîhadê Xweda Azze we Celle li ser temamê ummetê belkî ferz kiriye. Ema ummet îro ketî xefletê, ewan serok û reîsê dewletê ku bêbesîret îro cilê zilletê kişandin ser serê xwe û li hember emperyalîsta nikarin hereket bikin, ji tirsa wan qoltixê wan ê ku ji destê wan herin, îro maalesef perda zilletê kişandin ser serê xwe û ummeta Îslamê mexlûb e, ummeta Îslamê mezlûm e, ummeta Îslamê ji ber van sînorê ku ji teref emperyalîsta ve hatine çêkirin, nikarin xwe bigihînin birayê xwe, em ji bo wê jî dua bikin destê xwe vekin bên Ya Rebbî tu firset û îmkanê bide vê hereketê vê cemaetê jî ku karibe bi wan re pî bi pî, mil bi mil bi wan re xebat û xizmet û cîhadê bike. Xweda Azze we Celle me bigerîn ji wan kesê ku ji bo azadiya Qudsê jî xebat û xizmetê dikin û di vê oxirê de îcab bike ruhê xwe teslîmî Rebbê xwe dikin Xweda Azze we Celle me bigerîn ji wan kesa. Me ji meha Sibatê digot meha şehadetê, her wiha wî rengî em ketine meha Adarê, meha Adarê jî meha mazlûm û musted'efa ye. Di dehê Adarê hovê Kurdistanê mayînek pir şîdet xist vê xirbistila Qerejdaxê bû sebebê 12 Mislimanên şehîdiya wan a ezîz. Wiha reng e li Helepçe jî nêzîkî 5000 Misliman ji teref hovê wê derê hat qetilkirin. Seyda anî ziman bê çawa di wê demê de li alîkê hovê çiya, li alîkî dewleta kûr a destqirêj îşî ser vê dawê kir, bi hezara dan kuştin, dan birîndarkirin û bi hezara nêzîkî 25,000 însan xistin nav îşkenca di ser wan derbas bûn. Ew îşkenca Hebbab, a Suheyb, a Emmar, a Yasîr bi enwaî çeşîdê wan hat serê wan û bêçawa dinya ker bû. Her kes bêdeng bû, ew Rebbê xwe tenê mabûn. Bi vî rengî îro li Filistînê, li Xezzayê ev serê 6 meha ye. Van Yahûdiyê mel'ûn, van Siyonîstê terorîst êrîşî ser Mislimanê Xezzeyê kirine. Nabên gedetkê qumtiqumatkê de, nabên îxtiyarê rû spî di mizgeft û camiya de îbadet dikin. Nabêjin pîrekê di hundirê mala xwe de xwarina gedê xwe çêdikin. Nabên gedên li ber behra di nava sikaka de dilîzin bi bombabarana, bi sîlehê mezin, bi bomba, ji wan bombayê ku avêtine Hîroşîma Nagazakî daha mezintir, davên wî bajarî, kevir li ser kevir nehaştin, xanî li serê wan xwar hatin xwar, xanî hejiyan, bê çawa di sala çû di meha Sibatê li Maraşê, li Adiyamanê, li Entabê, li Hetayê zelzelekî çêbû, bi sed hezara însan bê mal mabû, bi hezara însan di bin xaniya, di bin we betona qara qarê wan gazî dikirin gelo îmdad, kesê ku me ji vê zulmê, kesê ku me ji vê eziyetê xelas bike tune. Bi rastî niha bi hezara Filistînî, bi hezara gede, bi hezara pîrek qara qara wan e, bara bara wan e, îmdada wan e, dibê gelo kesek me xelas bike tune, lê belê dinya bêdeng e. Serokê dewleta bêdeng e. Kesê ku li wan bibe xwedî kes tune ye. Ji bo wî hawî wan xorta wek eshabê kêf, wan xorta wek Hezretî Huseynê Kerbela û hevalê xwe, wan xorta wek eshabê Uxdûd, wan xorta wek xortê cengewarê Qereçdagê, wan xorta Wek wan mucahîdê Kurdistanê niha wan daye pişta xwe daye Rebbê xwe li hember wan siyonîsta, li hember wan xayîna, li hember mustekbîrê dinyayê berxwedanek were dikin bawer bikin ev berxwedan ji niha gihaştiye zaferê înşallah. Em ê têkevin meha Remezanê. Meha Remezanê destpêka wê rehmet e. Navenda wê mexfîret e û di paşiya wê de efûkirina guneha ye. Gelo ummeta Îslamê di vê meha Remezanê serê wan radibe ku destê xwe vekin bê ya Rebbî tu me efê bikî? Bawer bikî ziman nagere, dest ve nabe. Lewra her wekî ku niha me got, şeş meh roj bi roj, ne roj ne şev ma, saet bi saet van Yahûdiyê mel'ûn dixwazin Xezzeyê ji kok de ji ortê rakin. Bala xwe bidinê, bînayiya xera dikin. Mala xera dikin, zaningeh û unîversîta xera dikin, mektev û medresa xana xera dikin, camî û mizgefta xera dikin, heta mezela jî xera dikin. Bi tirkî jêr tê gotin soyqirim, bi kurmancî qeleandin. Vana dixwazin dewleta Xezzê wan mucahîda bi tev û pîrekê wan, bi tev û gedê wan, bi tev û xortê wan gişa biqeleînin. Lê belê dinya bêdeng e. Serokê dinyayê, baxusûs serokê mislimana serê wan erdê ne ji tirsa qoltixê xwe, ji tirsa çûna meqamê xwe ya jî ji bo menfeeta dewletê xwe. Alîkariya wan Mislimanê Xezzê nakin. Li hember wan kî ne gelî biraya? Li hember wan Yahûdiyê Siyonîst in. Yahûdiyê Siyonîst ji tarîxa wan bellî ye. Di Quranê de ê ku em zêde pêxember şehîd kirine, di rokî de sedheb pêxember kuştine şehîd kirine kî ne? Yahûdî ne. Çima dibêjim? Lewra Yahûdî Seyda behs kir, 30,000 însan kuştiye. Ji vana 70% 80% gede û pîrek in. Ya jî îxtiyarê rûspî ne. Kesê ku here dinya û yalî ê têkevin cennetê, yek ji wan naxwaze ji wê dera derên. Lê belê yek mistesna. Piştî meqamê pêxembera meqamê ê en mezin kî ye? Meqamê şehîda ye. Xwedê Teala Ezze we Celle wan şehîda dixe sînga çûkê kesk û di nava bax û baxçeyê cennetê digerin. Xwedê Teala Ezze we Celle bi wan mutebessim dibe, bi wan dikene. Ey evdê min! Daxwaziya ku ji me heye. Ya Reb! Em dixwazin dîsa tu me bişînî ser rûyê erdê. Em dixwazin dîsa em werin van dera. Dîsa em dawa te nas bikin. Pêxemberê te nas bikin û di riya te de dîsa bi vî rengî em dixwazin şehîd bibin. Gelî biraya! Însanê gunehkar jî Li wê dinyê berî ku hesabê xwe bidin malûm ji ser girkê heywan dadikevin yek bi yek hesabê xwe didin. Piştî însan çav wana dike ya Reb dibê xwezî wek wan heywana Ya Rabbî ya leytenî în kuntu turaba. Xwezî wan wek wan heywana wek wan heywana ez jî bibûnam xulî, ev jî bibûnam ax, ez jî bibûnam turab. Lê belê Xwedê Teala Ezze we Celle dibê çiqa dûr ew tiştê dibêjî. Dawikê însan destê xwe vedike. Çi gunehkar, çi muşrîk, çi kafir, çi misliman. Ya Reb! Dîsa tu me bişînî ser rûyê erdê, vê neqlê me Rebbê te nas bikin. Vê neqlê em ê pêxemberê te nas bikin. Vê neqlê em ê di riya te de bixebitin. Ne ji bo menfeeta xwe û aîla xwe û qewmê xwe, bes ji bo Xuda, ji bo Resûlê Xuda, ji bo li vê dere di huzûra te de em serbilind rûsipî bibin, em ê xebatê bikin. Lê belê heyhat, heyhat! Ev daxwazî dûr e ne werê. Yekî ku here gelî biraya, gelî xwişka vegera wî tune. Nikare vegere. Îja hê wê firset di destê me de ye. Hê wê firset di destê we de ye. Hê Xwedê Teala Ezze we Celle emanetê xwe ji me nestendiye. Werin di huzura van şehîda em bi hev re tobe bikin. Em bêjin ya Rab! Em haydar bûn. Em şiyar bûn. Ji niha şûnde em ê dawa te nas bikin. Em ê pêxemberê te nas bikin. Em ê di riya dawa te de bimeşin. Xortê xwe, qîzê xwe li ser dawa te mezin bikin. Hezkirina dawa te, hezkirina te, hezkirina pêxemberê te de, pêxemberê te em ê di qelbê wan de bixemlînin. Rebbê xwe wê zanibin. Wê mezinantiya xwe zanibin. Wê urf û edetê bav û kalê xwe zanibin. Bi wî hawî werin em soz bidin. Werin di destpêka vê meha Remezanê de em jî wek Mislimanê Xezze em bixebitin, bi dua bixebitin, bi mal bixebitin, bi mucadele bixebitin. Wan leşkera, wan ordiyê ku li hember siyonîsta hem dinya hem axireta xwe xilas dikin, em bibin ji wan leşkera, bibin ji wan mucahîda, gedê xwe, xortê xwe di wê rê mezin bikin, bawer bikin wê neqlê win ê fehm bikin, wê neqlê win ê bizanbin tehm ji dinyayê heye. Bereket ji bona bînin hukmê îslam û şerîet ji Rebê xwe yê dil û wan dixwazin hîmmet tirs û welwele dê nav dijminan yar ket. Emek pir giran e. 12 Îd wan kûçkê deriyê Ewropa em tu dem nabin xwedî yek la. Îro li Kurdistanê wan xayinê dîn û hemwatan temam bikujin bi qetlî. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا رب العالمين يا رب العالمين ويا أرحم لطاعته خمقاتنا ذي بعبادات بدعاء سنة پیغمبر عليه الصلاة والسلام û bi çûna li pêş şopa van doza van şehîda heyatkî bi nesîbê me tevakî ya Rebbel Alemîn. Huzûra te ya Rebî li dunyayê bi ezîz, bi izzet, bi şeref.